Rêzan Hisên xelkê bajarê Kobanê ye, ev zêdetirî 20 sal in bi daran dekorên malan çêdike. Ev nêzikî 4 sal in jî ku li Hewlêrê karê necariyê dike, dartaşe yanî, ji xwe re cihek jî vekiriye. Rêzan gelekî zîrek e. Di her tiliyeke wî de dîzayneke dekoran heye. Ji daran dîzaynên gelekî ciwan û balkêş diafirîne. Dema ku dest bi kar kiriye bi tenê bûye. Lê niha nêzîkî 15 kes li cem wî kar dikin û hemû jî xelkê Rojavayê Kurdistanê ne. Rêzan dibêje ku dema ew hatibû Hewlêrê kêm kesan ew kar dikir. Xelkê ev modelên dekoran ji Tirkiyê, ji Îranê, ji Çînê û ji hinek welatên din dikirîn. Lê êdî niha pêwîst nake berê xwe bidin welatekî din. Êdî ew dekor û tiştên ciwan li Kurdistanê têne çêkirin. Helebçe Sadûn serdana atolya Rêzan kir. Navê min Rêzan Hisên e, ji bajarê Kobanê me. Ev derdora 22 salan vî karê dikim. Karê vê re dibêjin dartaşî, neqşedar. Ev pêştir li vê derkê nebû, li Iraq tune bû. Ew li vê derê me nû pêş xiştiye. Ev neqşana bû nav xanî çêdibin, bû dîkoratî klasîkî, dîkoratî melekî jê re dibêjin. Li vê derkê pir kêm bû, ev kara gelekî kêm bû. Ev dizanim teqrîben nebû jî her. Ew tişta li dewletê hat, derdorê dianîn. Li Tirkiye dihat, li Sîn dihat, li Îran dihat. Û şixul elhamdulillah xweş e yanî em dikarin bêjin rojane rojek erê rojekê ne dişînin bajarê Iraqî bo nimûne Talebiye hene, bû Dîwanî heye, Cema Nasirî heye, Remadî heye. Grûpê me nav memelê fabrîqê hene û grûpê me derê jî grûpê me yê siboxê hene, grûpê me yê hedad heye, grûpê me yê cefsînbord heye. Teqrîben derdora 15 emeleyê me hene. Zehmetiyê vê karê mewadê xam zûtir li vê derkê nêne dîtin. Ewa kêşeyê herî giran em dikişînin li Tirkiye dêtin car heye meselan bê sînor qapat dibê car heye mewad hindek mewadî me heye taybet ji Sîn dêtin ew mewad car heye giran dibê erzan dibê. Kêşeya dî jî yanî gelek dewletê Derdorê ji me dixwazin ew nimûneyên ew modelên me ji me tê xwastin bo nimûne pêş fetrekê Lîbya ji me hat xwastin, li Mexrib dê te xwastin, Xelîc çend cara hat xwastin. Neqliyat bo dewletê derdorê nînin. Ew jî kêşeyek herî gewre ye bo me. Musememekî me heye. Em daxwaza xwe dibêjin musemem yanî bo me çêke ew tişta. Piştî wê dibê şixulê min. Şixulê herî önemlî ê muhim jî ew e yanî ewa bi dest em hefir dikin ew gulane, ew pelkane, ew çi tiştî hemû bi dest derdikeve. Piştî wê li vê rikê me hosta hene dikeve merhela finishing pê dibêjin. Sibox dibe, zimpare dibe, heft dibe, ciwan lûs dibe. Piştî wê dikeve merhela qalib, qalib ji wê çêdibe. Eva qalib vê dibêjin silîkon, ew bi xwe raber e. Pê dibêjin raber ewa pênc şeş merhele ye û ew new'ê dî jî ew zerdane. Pê dibêjin qalibî fayberglas. Ewa polîster e û mewadê din ê kîmyayî ye, mewadek hindekî xeter e jî. Ewa jî qalibî fayberglas e. Ewa hemû piştî wê dikeve merhela cipsîn em dibêjin borek. Eva jî qonaxa dawiyê ye. Piştî tê li mal dibestînin, siwar dikin. Tê merhela buyaxê, buyax meselan dibêjin zêrîn yan dibêjin tetîq yan dibêjin buyaxa spî sade heye li ger zêrî têkelaw dibê. Ewa merhela axîr e. Axir şixulê me jî karê me jî li nav xanî li nav mala bew şêwazê tewaw dibe. Tiştekî ciwan çê dike bi rastî. Dest xweş biçin mecala we hebû li Hewlêrê biçin serdana atolya wî bikin ez bawer dikim hûn ê tiştê ku çê dikin biecibînin. Mala we ava we temaşe kirin. Xwe. Her.